Li gor bûyerê rastî jî tiştekî xaricî qiyeme însanî ye. Yanî tu kes ne beşer tiştekî tişta bûyî tiştekî wehşiyet bi rastî. Ême me digot wextêk ew hêviyê ji xwe dikin heger ne mafyewî ne, heger ne kesî xerab in, heger ne mucrim in bera mehkemak eşkere xweşik mehkemak adil kiribana wextêk ev însanê me bi îtîhamek bi xiyaneta wetenî, bi xiyanetek netewî, bi xiyanetekê lê îsbat kiribana, wê şerê me yê bi sîngek fire me yê gota em texelî ji vîya vî şexsê xwe dikin û wextê hûn wî îdam jî dikin em dibînin tiştekî ji edaletê ye. Lakin vî derê bi vî rengê hanî bi vê wehşiyetê, bi vî rengê şenî Ge ji devê wî, ji diranê wî heta serê wî, heta pişta wî, heta bedena wî tiştek tê nehiştenê ille ge di bin tezîbê de ev însaneya jiyana xwe ji dest dayî. Ême banga me ji munezematê hiqûqê însan, muessesatê mujtema medenî, mujtemeê dewlî re, ji Umemul Mutehîde re, ji dinyayê tevdî re em dixwazin evana muhakeme bibin, muhakemak adil. Em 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 muterr in em car dî jî dengê xwe bigîn mehkemetil edl dewlî ye. Li Brukselê em ê dozek mezin bikin. Em ser rûnanê, bira wer zanibin. Em ser rûnanên û banga xwe didin televîzyona îzaa xelkê tev.